Kantona Şehba dema we xweş be guhdarvanên hêja. Şoreşa Rojava 12 saliya xwe temam kir. Di wextekî ku li Sûriyê qirîz û kewsên mezin dihatin jiyankirin, ev şoreş ji bo xelkên herêmê pêvajoyeke çawa bû? Çi bi xwe re anî û rewşa vê şoreşê û destkeftiyên wê di roja me ya îro rastî çi tên? Guhdarvanên hêja em ê van pirsan di mijara xeleka xwe ya vê heftê de li gel mîvanê xwe nîqaş bikin. Mîvanê xeleka me ya îro Hevseroka Partiya Yekitiya Demokratîk PYD li Kantona Efrîn û Şehba Heval Hêvîn Reşîd tu bi xêr hatî. Tu sax be. Belê spas. Heval Hêvîn xwe Şoreşa Rojavayî Kurdistanê weke me anî ziman 12 saliya xwe temam dike. Di demekî ku li Sûriyê destpêkirina alozî û şerên mezin hebûn, Şoreşa Rojava ji bo xelkên herêmê bi taybet pêvajoyeke çawa bû? Bi rastî em jî spasiya radyoyê dikin ku em kanibin ev kêliyên dîrokî ku em tê re hiro derbas dibin, em bi guhdarvanên xwe re em parve bikin. Bi rastî wek em dizanin di dîroka beşeriyetê de gelekî tekoşînenî çînî hatin çêkirin, hatin avakirin. Ev tebeqatên ku em kanin bêjin ê ku mezlûm bûn û civakên şorişgerî ê ku em bêjin li dijî vê çînên destledar derketin. Em kanin bêjin ku wek çawa kole li hember esyadê xwe derketin, cotkar çawa li dijî iqtayîno derket, eşaîr li proleterya dijî burjuwaziyîno derket. Helbet ev çînên ku em kanin bêjin li ser linga man û rastî lehengîkî pir mezin hatin û bîn mînakekî mera pê rastî serê xwe bidê rakirin. Û her wiha bi rastî mera kanê bêjê, Yanî dolabkirina dîrokê yanî bi vê tekoşîna û bi fedekarînî pir mezin gi vê çînên mezlûm û tevgerên ê civakê bi rastî jî gelekî rastê hatin û rastî xwînrijandinekê em kanin bêjin û gelek xwîn hat rijandin. Xwînrijandina ji koleyan, ji cotkaran û ji kedkaran û karkiran re. Helbet em dizanin demê ku îşte tekoşînek were avakirin ew şoreşek Werê çêkirin wê gelek xwîn jî werê rijandin ku tu kanibê serkeftina bidê avakirin. Ê her wiha em dizanin yanî axa Kurdistanê axekî pîroz e, ew jî di hundir vê tekoşîna de gelekî rastî em bên hêrişkirina jî hat, rastî em bên. Şera jî hat kirin. Bi taybet di vê di sedsalên 200 sal de ê ku hatiye derbaskirin di vê salna de em kanin bêjin bi taybet di sedsala bîstan de em kanin bêjin. Yanî gelê Kurd em bên bûye xefka qirkirina çandê çandî hat çêkirin û her wiha yanî gelê Kurd ku di vê qirkirina de hat jiyankirin û niha jî Em bala xwe didinê carekî din dixwazin wê dîroka qirkirinê li ser gelê Kurd were meşandin û li ser erdingariya Kurdistanê ev qirkirina çandî roj bi roj hat çêkirin. Ji komkujiyan em bêjin ji şerjêkirina, ji hêrişkirina, em bên ji goçberkirinê, ji pîlanan, ji lihevkirina bi derbarê gelê Kurd de hat çêkirin. Her wiha em ji bîr nekin. Bi rastî jî wek xaka Sûrê de yanî ev em dibêjin hîraka sewrî a şorişgerî di Sûrê de dest pê kir. Helbet di destpêka vê hîrakê de jî em baş dizanin ku hîrakekî çawa bû. Ku ev hegemoniya ew destledariya em bên hişmendiya behsî şofînî li ser vê gelina ku dihat meşandin wê helbet bigînê encamekê ku serê xwe hildê û bi vê sîstema şofînî netê qebûlkirin. Her wiha para me jî di hundir vê de hebû, di hundir xaka Sûrê de. Bi rastî jî demê ku me re behsa şoreşa dikê, yanî di şoreşa demê ku tu dest bike, dest yanî tu behsê dikê, Ku gerek îşte zerf û zemanê wê ku tu çawa kanibê îstiqlal bikê û ku tu kanibê bingeh û vê şoreşê bidê dînandin tu bidê çêkirin. Ê li ser vê esê bi rastî me jî ev derfet me bi dest xwe ve anî û me dest bi şoreşê kir. Lê helbet şoreşa me jî em kanin bêjin ne şoreşekî em bêjin eşwaî bî û tevlihev bî na. Destpêkê me wek înşakirina, endizyarkirina vê şoreşê bi pîlan û bi dîrasekî baş ku were çêkirin ku em kanibin manê ev şoreşa bi rastî jî were yanê bi ser keve. Ji ber ku ku me bala xwe dayê niha hir opozîsyon e ku kesayetên hir û me dî rewşa opozîsyonê çawa dibe, komên çete, parçebûnê di hundir wan de hatiye çêkirin. Ji ber ku bi rengekî fewdal û tevlihev derket holê. Ne xwedî em bêjin proje bî, ne xwedî sîstem bî, ne xwedî modelekî bî ew em bên rêxistine kirê rêxistinkirinê bî. Ser vê esê me dît rewşa wan çawa bî. Lê me jî bi rastî jî yêne em dizanin Yanî gote vê zemanê û vê zarfê em bên te qezenc bikê bi taybet di di haletinî îşte alozî çêdibin, demê ku şer çêdibin, dewê ku kawsen tên çêkirin, tê avakirin pêwîst e ku mero bi sîstemli mero xwe konibê rêxistin bikê. Ji ber ku demê ku mero dibê şoreş bi rastî ne tenê sîstemkirin, rêxistinkirin, her wiha îşte demê ku tu hir û pîlannamê xwe dîdinê Pêwîst e yanî di pêkanînê de di milî tewrî û pratîk de hevdijî bigirê. Demê ku di tewrî de axaftin hebe û pîlanname hebe û di pratîk de hevdijî negire di wê demê de şoreş ê ji weteyê xwe derkeve. Ê li ser vê esê bi vê rengî bi rastî me pêvajoyekî wisa di hundir Hîraka Sûrê de me dest pê kir û bi vê rengî me damezrandina Şoreşa xwe me da çêkirin pişrî qederekê yanî ne di kêliyên yekemîn de me em kanin bêjin me tehewulokî şorişgerî sewrî me hundir vê şoreşê de da çêkirin û damezrandina şoreşa nozdehê tîrmehê hat çêkirin. Di destpêkê damezrandina wê de nozdehê tîrmehê rastî jî em bi vê bûneyê Em gelên ku hir û para xwe di hundir vê şoreşê de dibînin, em li wan pêrûz dikin û bi rastî ev pêvajoya ku bi destpêkê gelê Kurd tenê tevlî vê şoreşa nozdehê Tîrmehê bû, di Kobaniyê de dest pê kir, her wiha derbasî Efrînê bî di bîstî mehê de û her wiha derbasî alanên din bû, Hesekê û Cizîrê, Serê Kaniyê û Girê Spî bû. Em kanin bên yanî gelê Rojava Bi boneya ew damezrandina şoreşê nozdehê Tîrmehê derbasî pêvajoyekî nuh bû. Derbasî qonaqekî em kanin bêjin nuh bû. Bi vê rengî şoreşa Rojava dest pê kir li ser bingeha hebûna aloziyekî û şerekî di hundir Sûriyê de hat çêkirin. Li ser vê esê me konî bû yanî temkînkirina bingehên xwe di vê şoreşê de me bida çêkirin û bi rastî em kanin bêjin ev şoreş wetedayînekî û cihekî wê yî dîrokî li gel gelê me yanî li ser li cem gelê me da çêkirin û avakirina zemînekî nuh da avakirin li hemberî pevçûnê di li hember gel hat çêkirin. Bi rastî jî dema ku me re behsa şoreşe dike, helbet şoreşa nozdehê Tîrmehê ne yanê em bên hema saet bîn ew roj bîn. Na, ji ber ku şoreşa nozdehê Tîrmehê xwedî mîrasekî dîrokî ye, xwedî mîrasekî lehengî ye, xwe li ser wê dîrokê xwe da avakirin û xwe da meşandin. Ew dîrok jî em kanin bêjin tekoşînekî û berxwedanîkî Pir mezin hat çêkirin ji bo serkeftina vê şoreşê, ji ber ku em di bi rastî di meha Tîrmehê de ne, berxwedaniya çardehê Tîrmehê ev mîrasekî her û bingeh bû ji bo şoreşa nozdehê Tîrmehê. Belê rast e heval Lêvîn we di nav axaftinê xwe de jî anî ku di seranserî dîrokê de gelek şoreşên ku rabûn lê ev şoreş negihîştin armanca xwe. Piraniya wan di nîvî de an jî ber bi hilweşandinê ve çûn. Tersî wê şoreşa Rojava ku îro 12 sal in xwe temam dike. Çima ev şoreş bi taybet yanî ewqas bawerî li gel xelkên herêmê da çêkirin, destkeftiyên ku vê şoreşê bi xwe re anîn çi bûn? Bi rastî yanî gimera behsa yanî em belkî pir cara jî dibêjin Ew mera pênasekirina wan ne şoreş bidiyê. Mera dibe raperînin, serhildanin, esyan bûn. Li beramberî hişmendiyên ku desthilatdariyên li ser gelê Kurd bi taybet hatin meşandin. Rastî destpêka axaftina xwe de min jî got, bi rastî jî dîroka Kurdistanê dîrokekî kevnar e û dîrokekî gelekî şer û pevçûyên û esyan di beramberî vê raperîn û serhildana de hat çêkirin. Lê em tu caran wê raperîna û wê serhildana jî em nikanin rexne bikin û em bi çavekî çûk jî li wan nikanin meyze bikin ji ber ku di wê pêvejoyê de, di wê demê de yanî gor îmkaniyetên wan a, gor şert û mercên di wê demê de kar xebatê hatiye kirin yanî gor wê demê de dibe ku helbet kirin lê ema têrê nekir. Çima têrê nekir? Sedemên wê çi bûn? Çama çawa têrê nekirin? Sedemên wê hin ez konim hînim ser ziman yanî ferq û cudayiya te jî di nava xweftina xwe de got ferq û cudayiya ew raperîn û serhildanên gelek rabîn em pir caran jî dibên 28 raperîn rabûn ew serhildan ferq û cudayiya wê wan û di nav şoreşa me yê nozdehê tîrmehê de şoreşa Guhur em dibên xwedî dîrokekî kevnar e. Sedemên yekemîn em kanin bêjin ji ber ku ne xwedî ew em bên ne xwediyên pîlannemeyên siyasî û stratîcî bedîl bîn di wê demê de ev yek bû. Sedema duyemîn ne avakirina kadroyên şorişgerî ku ê ku kanibin riya şoreşê bidin meşandin û bidin berdewamkirin û di xizmetî bercewendiyê gel bin, ev sê xal. Ê hero girîng jî belkî em wek jin piranî girîngî em didin vê mijarê jî nebeşdarbûna jin bû. Bi rastî jî belkî kesayet hebûn lê ew em kanin bêjin hewldanênî kesayetî bûn. Ne yanî hewldanî giştî bûn îşte ew fikir û felsefe werê berakirin. Mera kanê van bêjê û bi rastî jî ne piranî muqawemetên ku di hundir wê raperîna de nehatibîn çêkirin. Yanî muqawemetên yekemîn ê ku hatine avakirin di du şoreşa de bîn. Yek şoreşa Mîdye bî û a din jî di şoreşa pkk de bî. Bi rastî jî Rêber Apo dibe ê ku dixwaze rast wetedayîna şoreşê fêm bike û nas bike, pêwîst e vegere dîroka 1970 de. Çima? Ji ber ku di wê demê de em kanin bêjin tanaqudatê di navberê demokratxwazan û netew-dewlet de hatibû çêkirin. Û bi rastî jî em kanin bêjin pêwîst e ku demê şoreşekê tu rabê yanî kewadirên ku hebin fedakariyê û qurbaniyên bidin çêkirin, bidin avakirin ji bo kanibin ev şoreş bi ser keve. Eynî wextê de ev tiştê ku niha me gotiye di hundir şoreşa Rojava de ev hemû xal hene. Em dixwazin vê bêjin. Lê hewldana bi rastî jî yanî dijmin û bi taybet em bêjin dewleta Tirkiyê, faşizma dewleta Tirkiyê tim û dayîn hewl da ku îmkaniyetê xwe bidê çêkirin, pîlanên xwe, dîrasetên xwe bidê çêkirin ku çiqasa kanibe tinekirina ew poçkirina ew îfşalkirina şoreşa me bidê çêkirin di riya dagirkirina herîmên me, herîmên ku di aşîtiyê û ewlekariyê de jiyan dikirin. Her wiha herîmên ku em tê de jiyan dikin bi rastî herîmên ê ku Şoreşa nozdehê Tîrmehê gel bi rastî tê de serkeftin û destkeftiyên pir mezin dan çêkirin, dan avakirin. Ji helbet ev civak jî civakekî di bin zext û zehmetiyê û em bên hişmendiya faşizma dewleta hikûmeta Şamê de dihat jiyankirin. Wan jî bi rastî gel dît ji kêliyên destpêkê de dîtin xelaskirina xwe ji vê koletiyê û ji vê hişmendiya na Bi riya derbaskirina xwe di hundir şoreşa nozdehê Tîrmehê de û herikandina gel di hundir kolana de û di hemû qadên cîhanê de cihê xwe girt û bi rastî jî piştgiriyên vê kadroyên hiro gelekî kadroyên hiro ku derket helbet demê ku şoreşek tê çêkirin tê avakirin pêwîstiyê xwe bi kadroyên vê sîstemê hebin kadroyê işte pêşengtiyê civakê bike pêşengtiya gel bidê çêkirin. Û her wiha em dizanin riya şoreşê îşte yanê ku em kanibin bi riya şoreşê em mafê xwe bidin standin ê ku ji me hatiye standin ji ber ku gel û civakê jî zanî bi riya vê şoreşê ê nuhkirinikê bi xwe de bidê avakirin, guhartinikê û veguhardinekê ji pêvajoyekê herê pêvajoyekê her û bihêz her û bi israrkirin ku kanîbin. Bi rêya vê şoreşê hemû pirsgirêkên me yî civakî bi rêya vê şoreşê werin çareserkirin. Belê heval Hêvîn we qala gelek destkeftiyên dîrokî yên vê şoreşê kirin. Te di nava axaftina xwe de bal kişand li ser mijarên jin jî em dixwazin hinek zêdetir bikevin vê mijarê bi taybetî jî hûn bi xwe jî yek ji jinên ku ji destpêkirina vê şoreşê re we di nav xebat û têkoşînê de ye heya vê rojê. Em dixwazin hinekî li ser rola jin bi taybet bi şoreşa Rojava re rewşa jin veguherî asteke çawa, rola jin di vê şoreşê de çi bû, destkeftiyên jin çi bûn? Bi rastî dema ku îşte her tiştek dîrokekî xwe heye, pêwîst e ku demê ku me re yanî behsa ew axaftina her yanî mijarekî bikê, gerek me re hinekî vegerê dîroka xwe. Yanî bi taybet dîroka jin dîrokekî çawa? Yanî dîrokekî jin bi rastî dîrokekî pir bi êş bû. Bi taybet di bin sîstema û hişmendiya ku ev em bên adet û teqalîdên şûnketî ê ku li ser jinê hatibîn ferdkirin û di nav de li ser civakê jî yanî civak jî ji bin vê hişmendiyê nehatibî xelaskirin. Lê bi taybet ê ku her û zêde ev hişmendî Tinekirina rola jin, mafê jin di hemû qadên jiyanê de bi taybet li ser jin dihat meşandin. Helbet yanî jin di beşdarbûna xwe kar û xebatên şoreşê de hebû ne tine bû. Em bên di welatparêzbûna xwe de gelek jinên me meselen xwedî zarok bûn, xwedî malbet bûn. Lê jinenî welatpariz bûn, jinenî em kanin bêjin şorişger bûn. Li kêlekî ku îltîzametên xwe ê bi malbetê va girêdayî, bi civakê va girêdayî, lê li kêlekî wê welatparizbûna xwe jî neda berdarin, berdandin. Ê her wiha di vê derbarê de gelek astengî û zehmetî jin rastê hatin ku hetanî ku kanibê xwe di hundir vê civakê de bide qebûlkirin. Teban ev dem berî ku derketina fikra Tevgera Azadiya Kurdistanê yanî em kanin bêjin rast jin rastî gelek binpêkirin kiryarên cûr be cûr di milî hişmendî de di milî em bên nefsî de rastê dihat li ser vê esasê em kanin bên jin Lê her wiha jî yanî jin tenê xwe kilît nekir di hundir malbetê de, tekoşînekî xwe pir mezin da çêkirin, hêdî hêdî orta gav pêş de avêtin. Îşte gerek ku çawa mêr beşdarbûna xwe di vê şoreşê de, di wê welatparêzbûnê de heye, ku para min jî tê de heye. Ji ber ku em baş bizanibin yanî doza jin wê çareser nebe, Doza giştî û civakê jî yanî di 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 xetmandinekê de ye, di neçareserkirinekê de ye. Ê li ser vê esasê jinê jî para xwe dî di hundir vê dozina de bidê çêkirin û iltîzamên xwe dan çêkirin û da avakirin. Helbet yanî bi rastî jî em pir cara dibên ked li ser milê jinê kedekî pir mezin e. Yanî him rêxistinkirina malbet, û malê û him rêxistinkirina rola xwe di hundir derva, di hundir saziya de û di hundir rêxistinê de bide avakirin û ev jî hêşt ku îşte sekna jin, hewldana jin yanî ne aciz bû, ne îşte em bên melel vê re çênebe, rehet nebe. Her wiha yanî dizanê ew kedikî dide, ew karekî dike û ji bo îspatkirina xwe di hundir vê dîrokê de bide çêkirin. Helbet em kanin bêjin jina Kurd bi taybet di hundir şoreşa Rojava de serkeftinî û destkeftiyên pir mezin bi xwe re da avakirin. Bi taybet di guhartin û veguhartina hişmendiyê xwe de da çêkirin. Ev armancekî sereke bû ji xwe re da avakirin. Helbet bi vê guhartina hişmendiya xwe ku kanibê rizgarkirina civaka xwe jî ji koletiyê bide xelaskirin, ê ku di bin sîstema na hatibî kilîtkirin û hatibî li ser ferdkirin. Ê helbet bi vê zanistiya jinê, bi vê guhartina şorişî di hundir şoreşa nozdehê Tirmehê de em kanin bêjin wek jinê hêşt ku yanî civak îcbar bibe ku guhartina xwe bide çêkirin û nirînê xwe yê ku kêm Yanî em pir dizanin berî tevgera azadiyê derkeve û hetanî kêliyên şoreşa nozdehê tîrmehê. Hat derxistin bi rengekî nirîna li jinê nirînekî kêmbûn bû îşte nizanê nikanê lê jinê bi rastî bi bi rengekî îcabî ev guhartin û veguhartin hêj got hundir civakê de werê çêkirin û hew civakê bi hev re li hember vê hişmendiya dijmin werê sekinandin û neqebûlkirina qirkirina çanda dayikê werê çêkirin. Û bi rastî jî yanê dema ku me re behsa civak dike yanê helbet jin rastî pir astengiya hat kirin ku karê xwe yê şorişgerî di milî çeperan de jî bike. Yanî ne tenê di milî siyasî de, rêxistinî de, civakî de. Ev jî jin rastî gelekî astengî û zehmetî hatin ku çawa jin li beramberî ew li kêlekî mêr derkeve cebhan, şer bike bi rojan, bi mehan. Yanî em kanin bêjin bi vê rengî Dîsa carekî din hêşt ku guhartinekî nirînên civakê li ser jinê were dê çêkirin, ev jî teban bi îsrarbûna û bi vîna jin hêşt ku guhartinekî li ser jinê were çêkirin, îşte guhartinekî em bên jina azad ku çawa xwe nas bike û keyana xwe û mafê xwe nas bike. Helbet em kanin vê bêjin ev jî ji xwe serê nehatiye, yanî di destpêkê de ku çawa Rêber Apo demezrandina Tevgera Azadiya Kurdistanê da çêkirin, hewal da ku kêmasiyê û şaştiyên ku raperînê û serildanên kevn datiyê çêkirin ku carekî din derbasî wê kêmasiyê nebe, ji kêliyên yekemîn de me dî derbaskirina jin tevlî refên gerîla û refên îşte leşgerî, siyasî û her wiha kar xebatên xwe da çêkirin, da meşandin. û ji ber ku bi rastî yanî Rêber Apo jî dema got îşte doza jin gi çareser nebe û jin rizgar nebe wê doza civakê û azadiya civakê wê netê çêkirin û netê xilaskirin. Wek em dizanin destkeftiyê her û mezin di hundir şoreşa Rojava de bi rastî di kêliyên yekemîn de hat pînasekirin. Şoreşa jin bû. Bi rastî jî em kanin bêjin bibûrîn belkî hin axaftinî nîme ew peyvî nîme yê erebî derdikevin ev jî îşte bandorkirina hişmendiya îşte sîstema şofînî behsî li ser me hat çêkirin. Yanî Yanî em kanin bêjin di kêliyê yekemîn de me dî jin herikî kolana bî kul manel kelîmê yanî jinê para di hundir yanî şoreşê de para xwe dî û veguherdinekî da çêkirin di hundir vê şoreşê de û şoreş bî şoreşa jinê bi rastî em kanin bêjin û serkeftinên ku her û zêde me got da avakirin pînasekirina vê şoreşê şoreşa jinê bû. Û her wiha pêkanîna sîstema hevserok. Yanî cara yekemîn e di dîroka cîhanê de, di dîroka dinyayê de sîstema hevserok jin û mêr bi hev re kanibin kar xebatê xwe di hemû qadên jiyanê de bidin çêkirin, bidin avakirin. Ancax bi vê rengî ku em avakirina jin bidin çêkirin û di şoreşa jin, şoreşa yekemîn bî ji rengê xwe ê ku kanîbîn gavinî îcabî, lehengî û dîrokî di jiyana xwe de bide astandin, ji jina kole bibe jina azad, jina pêşeng û helbet em bi hev re em dibên em jiyanekî hevbeş û hevjiyana azad bidin afirandin Û tim cara jî em dibêjin îşte ev sedsala 21 wê sedsala azadiya jin bê. Belê heval Hêvîn weke we jî anî ziman ku yek ji sedemên girîng yên serkeftina vê şoreşê rola jin û beşdarbûna jin ya vê şoreşê bû. Bi van mijarê ve girêdayî destkeftiyên vê şoreşê ji 12 saliya xwe ango destpêkirina xwe heya roja îro rastî hedefgirtinê tên. Bi gelek rêbazan. Ev rêbaz çi ne û çima heya vê rojê ev şoreş rastî hedefgirtinê tê? Bi rastî yanî pirsekî pir girîng e. Me behsa gelek şoreşa kir. Çima ew şoreşên me yê kevn weqasa yanî hew jî hedef hatin girtin. Lê ema zû hatin çewsandin. Ê her wiha ji ber ku yekemîn ku ev şoreşa me Şoreşa li dijî mefehîmên û hişmendiyên ku qirkirina çanda kurdî, qirkirinan civaka ê ku koletî li ser wan hatibî tumamkirin yanî mûrkirin li ser wana helbet helbet ew jî. Vê şoreşê dît ew hemû mefehîm, ew îşte irf, edet û teqalîdinê ku şînketî, teban ev hemû şoş in. Yanî gerek ev werin serrostkirin. Ê em ê çawa van bidin serrostkirin? Pêwîst e min di gavî çûnê jî di axaftinê xwe de got ji bo dînandina modelekî nuh, pîlannemekî nuh, stratejîkî nuh ku ti kanibê li vê mefehîmênê ku şaş em bidin serrostkirin û ê ku di mafê jin bi taybet û mafê civakê de hatine çêkirin û em kanibin vê rengî civakê û jin ji vê mefehîmna bidin xelaskirin. Helbet pêwîstiyê vê jî bi çi heye? Bi bi tekoşînekî pir mezin heye. Ji bo kanibê tu vê tekoşînê jî misoger bike pêwîst e guhartin û veguhartin çêbibe. Ê tê bi riya çi bidê çêkirin? Îşte demê ku mero dibe şoreş yanî guhartina hişmendiya. Ne hiro guhartina kesayetên ku vê dewletê bi rêve dibe. Guhartin û veguhartinên îşte tu bidê çêkirin û çi qasa tu kanibe vê mafina ê ku hatine standin tu carekî din tu bidê vegerandin. Hişmendiyên ku hatine îşte çêkirin em bên sazî ê ku li ser hevpar û helbet em kanin bêjin îşte gelek rêbaz û gelek şêwaz jî dan meşandin îşte ku çawa kanibin vê şoreşê ji weteyê wê bidin derxistin, ji riya wê rast bidin derxistin. Lê helbet ev şoreş jî me got gelek serkeftin û destkeftî bi xwe re hatin avakirin, çêkirin. Piranî gotin ev şoreş temenê wê me hene wê bi dawî bê. Ji ber ku wan jî dema ku vedigerîn dîrokê, gor dêrokê Wisa pênase dikirin. Lê nizanîn ku ev şoreşa me yê 19 Tîrmehê xwe li ser biradîgma Rêber Abdullah Ocalan dide avakirin. Ev şoreşa 19 Tîrmehê şoreşa jin ê ku hiro li ser nehca xeta şehîdan ê ku ji xwe re bi rastî wek nehcekê dibînê û li ser wê riyê tê meşandin û armanca ku wan nikanî pêk banîna hiro em li ser tên meşandin. Ê helbet destkeftiyên şoreşa 19 Tîrmehê damezrandina projeyê Rêveberiya Xweseriya Demokratîk, her wiha li dûra proja Netewa Demokratîk. Ê demê ku tu dibê şoreş, şoreş îşte ne di bi rengekî îşte tim reng herê, ew em bên rengekî musteqîm herê, ew rengekî îşte camîd bê. Di şoreşa me de guhartin heye. Di şoreşa me di şoreşa de ku guhartin tune be, ew şoreş ji weteyê xwe derdikeve. Ji ber ku hiro em dibînin Rêveberiya Xweseriya Demokratîk hat demezrandin ser astê sê kantonan, me dî dû re hêdî hêdî ev proje hat ferekirin, hat belakirin, li seranserî Sûrê hiro bela dibe. Li kêlekî wê Tebqa û Reqqa û Dêrizorê û Minbicê ev hemû herîm hatibîn dagirkirin. Bi hêzên me YPG û YPJ û QSD'ê ev herêm hatin rizgarkirin. Dîrek demê ku hatin rizgarkirin, rêveberiya sivîl a demokratîk di hundir vê herêmnê xwe de dan meşandin. Hiro em dibînin herêma Swêde ew jî hiro vê projeyê qebûl dike û dixwaze gor vê projeyê kar bike. Yanî ev modela projeya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk, Netewa Demokratîk wê Ne tenê li ser seranserî Sûriyê were meşandin, wê pêşerojê li ser asta em bên Rojhilata Navîn jî wê ê were meşandin. Ji ber ku ev çareseriya yekemîn e ji bo hemû pirsgirêkên di hundir Rojhilata Navîn û çareserkirina wê ancax bi vê riyê bê. Belê heval hêvîn bibûrîne ji ber demê me ber bi dawiyê xwe diçê hema kurt demê me maye we pir destkeftiyên pîroz anîn ziman ji bo ku ev destkeftî bên parastin divê çi were kirin yanî hema bi vê yekê ve girêdayî em mesaja we ya dawiyê bibîsin. Bi rastî yanê pêwîst e di vê pêvajoyê pir girîng û nazîk û giran de Yanî em xwekûrkirina me li ser felsefa civakî bi rastî jî gerek were çêkirin û berdewamkirina me di vê şoreşê de ji ber ku şoreş netê berdewamkirin wê li dawiyê yanî ew nabe şoreş. Şoreş gerek di demekî dirêj de were berdewamkirin ji bo em bigihînin armancên xwe di azadiyê, wekheviyê û demokratiyê de. Pêwîst e em kar û xebat bikin li ser rêxistina xwe û zanista tevahî pêkhatiyên civakê. Û îtîmadê me li ser kesayet bê yanî wek îşte rêveberiya hiro xweser em çû li ser xwe ew bikin û lîkolîna me li ser zanistekê were çêkirin, ser merîfetê were çêkirin ji ber ku ew riya rastî ye û şertekî sereke ye ji bo em kanibin avakirina şoreşa xwe bidin avakirin û şoreşa jinê bidin çêkirin û bi taybet wek jin. Ji me tê xwestin bi roj û bi şev em li ser riya vê şoreşê em berdewam bikin ji bo em kanibin avakirina şoreşê xwe bigihînin dawiyê û şoreşa jin ji me re bi rastî jî pir girîng e û pêwîst e em di vê şoreşê de em tekoşîna xwe bilind bikin li ser riya pekrewanên azadiyê û biratiya gelan û em hemûa jî Em dawet dikin bi hevdira ku em kanibin faşiyê têk bibin û ev ezletê ku li ser Rêber Apo em rabikin û azadiya û rizgarkirina Rêber Apo fîzîkî em bidin çêkirin. Belê, spas heval Leyvîn. Belê, guhdarvanên hêja, bi vê awayî em gihîştin dawiya xeleke xwe, bi me re bû Hevseroka Partiya Yekitiya Demokratîk PYD li Kantona Efrîn û Şehba heval Hêvîn Reşîd em spasiya te dikin. Jî spasiya we dikin. Em dibên bijî şoreşa nozdehê tîrmehê, bijî şoreşa jin. Belê spas. Guhdarvanên hêja heya xelekekî din bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş.